Piştî hatina daiş bo ser axa Iraqê û Herêma Kurdistanê û kontrolkirina hindek deverên Kurdî, bandora xwe li ser dahênerên Kurd kir û bû sedema wê çendê gelek dahênanên leşkerî û girêdayî bi xizmeta pêşmergeyî ve bihêne encamdan, mîna dirustkirina tankên leşkerî û çêkirina çekê bi rîmot kontrol yan ku bê mirov karê xwe biketin û armancên xwe 100% bînîtin. DAIŞ wextê hatîne Kurdistanê de min dît gelek xelkê me meselen pêşmergê hate kuştin û şehîd dan. Ez rabû min hizirek kir ku remote kontrolekî çêkem wek pêşmergê hineyê de kuştin. El dîr tehekimê biketin yani an baad tehekimê biketin ku şerî biketin. Ez rabûm min hizirek derê xist wek kamîre sîstem digel sîlehî kamîre ve wek dîr mirov bibînît û şerê xwe pê biket. Ev e teqrîben 2 milyon min ê lê sarf kirîn. 2 milyon min ê lê sarf kirîn û hemî meselen şiyanê min in ku min çê kirîn teqrîben heyvekî ez ê me pê ve berdewam bû çêkirina wî tişt her çende yekê me nîne. Bes çawan bît me deber kir me berg be îna çêkir. Piştî hatina DAIŞ'ê, wextê DAIŞ hate ser ser miletê me yê Kurd û derbeder bûye û muhacir bûye, me hezekê em aletekê çêkin ev alete dîfaa xelkê me biketin û harîkariya pêşmergê me biketin. Ez bi xwe hedad im. Berî ez vê mudareeyê çêkim min kesare çêkir. Ew kesare ji Şorekî fenî û teknîkî gelek deqîq û zehmet e. Elhemdulillah me xilas kir bi xîlalê du heyva de û siravêjik teqrîben nêzîkî 80 kîlometre saetê de biçetin çûna wê. Û welatekî necahet îna û şerê wankê jî tê de muşterek bî û serkeftin bi dest xwe veyna. û elhemdulillah gelek baş e û paşerojê de ji me tê tên em yê baştir û pêşketitir çêkin bo xizmeta gel û welatê xwe. Serokê Komela Zana bo Çavdêriya Zanistî wesa bo Dengê Emerîka diyar ketin ku eger harîkariya madî bo dahênerên Kurd bihête kirin dê gelek proje hêne encamdan û dê xizmeta leşkerê Kurdistanê bi awayekê giştî hête kirin. Komela Zana bo Çavdêriya Zanistî cihê esefê daxê ev e heta nûke çi harîkariyeke wisa diravî bû nehate kirin. Ekîd bêşik hindî piştevanî lê bête kirin dê şên karê baştir kirin. Ber ku gelek gelek hevalet me hizir û bîrê gelek gelek can berketiye ten bes dê te vê dirkê em ne şêne bû çi bikin. Ji ber ev wez'ê darayî ew ser me ser herêmê de hatî. Jî gotinê ye ku li sala 2013 de Komela Zana bo Çavdêriya Zanistî hatiye damezrandin û nûke 100 endamên xwe hene û gelek dahênanên leşkerî encam dayne. Mîna ambulansên gulenebir û tankên leşkerî û çekê bêmirov kar diket. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.